Rêveberiya Kar û Rahênanên Pîşeyî li Zaxo, xolên fêrkirin û dîtina delîvên karî ji bo 120 kesan vekirîne ku piraniya wan a genc in û di van xolan de dê fêrî karî û her dîsa dîtina delîvên karî ji bo van gencan ji layê Rêveberiya Kar û Rahênanên Pîşeyî ve dê hête dîtin. Me weko Rêveberiya Kar û Rahênanên Pîşeyî berdewamî dan di biya vê pêgihandina gencê di me de di borê pîşeyîn de ku bibite palderek bo dîtina delîvên karî di ayîndeyê de bişên bi vê rêkê di nava bazarê karî de kar bikin. Me di halê hazir de heşt xolê tên ku 120 kes ji kur û kiça beşdar in di vê xolê de. Ev xole palpiştiya rêxirawa DNO dê bi rê ve çitin teban. Bi maweyê 45 roje di kirdarî dê berdewam bit. Ji layê xwe ve beşdarbûyên van xolan bi giring dibînin ji ber ku dê berê wan ji bêkariyê dine karî û delîvên karî dê bo hêne dîtin. Ez beşdarî xola fêrkirina û çêkirina mobayla de bûme. Heta nikeve bi maweyê teqrîben sih rojê difielîne em kar dikin li ser çêkirina mobayla. Bo astekê gelekî baş em fêr bûne. Înşallah heta di maweyekê ku em bişên dest bi karê xwe bikin û em bişên mehelekî bi xwe vekin lê kar bikin. Ez xula cankarî de beşdar me ve bû meheke sih rojan em berdewamiyê li vir xulê de din. Gelek kara fêr bîme. Sipas bo mamosta me jî ku bi rastî texsîrî nekir. Hemî di warê cankariyê de pêzanînê dayne me. Her dîsa destxweşiyê li van xula jî dikim. Û hêvîdar im berdewam jî bin. Her ji sala 2014 û tanoke zêdetirî ji 2000 kesan mifadar bûyne. Ji xolên vê rêveberiyê û di noke de zêdetirî 500 kesan bûyne xwedankar û li ser karî di berdewam in. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.